Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser feqîrtî her wiha têrbûn. Ji bo xatirê ku em nas bikin feqîrtî çi tişt e an têrbûn çi tişt e û gelek pirsin rengînî giranbuha di vê mijarê de me amade kirine. Û yê ku bersiva wan bidê mêvanê me heye. Mêvanê xeleka me mamoste Hisên Mihewes. Parêzer û her wiha mamosteyê olî. Mêvanê me li cem e li stodyo amade ye. Ji bo vê yekê em bi xêr hatinê dinê de û em jê re bêjin mamosteyê giranbuha. Tu bi xêr hatî bernama me bernama ol û jiyan. Xwedê xêrê bi te de. Ez gelkî spasiya te dikim, spasiya Qenata Rojava dikim ser vê firseta gidan me û gelkî kêfxweş im dîtina we. Em jî gelekî kêfxweş in mamoste ku tu îro li me mêvan î û ji xwe ve tu mamostekî xwedaqedrî di civaka xwe de û navnîşanî Mirov ha ê gote nas dike, ji te hez dike. Ji bo vê yekê me va ku îro tu bibê mêvanê xeleka me. Ji xwe wek ku ana me di destpêka xelekê de got, mijara me li ser feqîrtî û têrbûnê ye. Gelek ji wa kesin oldar. Ji wan wê ye ku feqîrtî tiştekî pîroz e di ola Îslamê de. Lora ola Îslamê banga wê nake berê mirov dide ku mirov ji dinyayê biqare, mirov bi axiretê ve mijol bibe. Yanî mirov bi dinyayê ve mijol nebe, mirov xwe vala bike ji îbadeta Xweda re, ji axireta xwe re. Û mirov qet guh li malê dinyayê neke an lê nezîvire. Û vê gotinê an çi nerîna wê ji vê yekê re? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mamosta ev nerîna hinek wek guman dikin dibêjin hejarî, feqîrî tişkî pîroz e di musulmanê de. Ewana ewana şaş in di vê nerînê de. Ewana belkî sebeba çi dibêjin inu evana pîroz e, feqîrtî, hejarî pîroz e, dibê musulmantiyê gotiyê Dunya dar û zewal we fena yanî malikî nemaniyê yê emrê kin rojê wê kin in we bi talî mana wê dibêjin inu evana feqîrtî pîroz e di musulmanî ew musulmantiyê dawa feqîrtiyê kirî gi musulman feqîr bimînin. Ev gotin ekîd şaştî ye û bi delîlê me Pêxember aleyhi selat we selam hedîsa rast heye dibêje bi riwayeta Îmamê Muslimê Enes xadimê Pêxember aleyhi selat we selam dibêje Enes bin Malik radiyallahu anh dibê Pêxember aleyhi selat we selam Paristina xwe ji Xweda xwestî ji feqîrtiyê. Rast. Dibêje gotiyê çi? Gotiyê Allahumma innî eûzû bike minel feqr we eûzû bike minel qille we mine en azlem ew uzlem. Evana Pêxember aleyhi salatu selam şahidê me inu îstîaze kiriyê ji feqîrt ji Xwedê Azze we Cel ji feqîrtiyê. Wana mana ev gotin ha ne gotin kî yanî gotin kî şaş e wextê gibiyê wela hejarî feqirtî emrkî pîroz di musulmantiyê de. Ferq heye di neqeba feqîrtiyê di hejartiyê de û gotinek di îslamê dibê zuhud. Zuhud çi ye zuhud? Zuhud ge hebe mal di destê te de be lê ne dilê te de be. Her bijî. Ew mal Tê bide feqîra, tê bide belengaza, tê bide muhtaca û malê te heye. Bi vêna gelek şaş bûn got feqîrtî. Tişkî pîroz e. Zuhd tişkî pîroz e, ne feqîrtî. Wextê me got Pêxember aleyhi salatu selam seade min el feqr. Ew zuhda han pîroz e, mal di destê te de yê, ne di dilê te de yê, tu di feqîr a, tu qinciyê pê dikî, tu başiyê pê dikî ji miletê xwe re. Mîsalkî ez ê mînakê bêjim ku Pêxember aleyhi salatu selam di mala xwe de Mihik şerjê kiriyê, berxeke şerjê kiriyê û goştê yê bela kirî ji feqîra re. Dibê van Ummul Mu'minîn dike diya me Aîşe radiyallahu anha dibêje Ya Aîşe ma beqiye minel şat çima yî ji wê mihêre ji wê berxêre ji wê pezêrê çima yî goştê wê piştî bela kirine dibê ya Resulallah ma beqiye minha illa ketîfuha Dibê xeyrî milê wê ketîfê wê pê nemayî. Dibê Pêxember aleyhissalatu selam lê vedigerîne bê ya Aîşe giş mayê illa el-ketif xeyrî el-ketif giş mayê ji wê heywanê ji wê miyê ji wê berxê illa milê wê nemayî. Mana vê gotinê çi yê? Yanî îro roj wextê girt tu mal didi feqîra û belengaza te ev goştê bela kir feqîra û belengaza çû pêşiya te axretî. Çû pêşiya te axretî. Ema tiştê tu dixwe nemanê, zewalê, fena dire yanî we bi talî ev mesela misala zuhdê inu tişt tu bidi malê te heyî tu bidi pir bike birx heywan li ba wî nabû mih li ba wî nabû giş da mil tenê hişt. Tevûlo digo me mil tenê digo mil Ma mir çû ê gixwaribû û ê digiş ma. Bi dû digitê îro roj li êgî mizgîniya bihuştê ji war hatibû ji sehabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam Ebî Bekir radiyallahu anh, Osman bin Affan her du mizgîniya cinnetê ji war hatibû. Her du dolemend bûn, maldar bûn, ne feqîr bûn. Abdurrahman bin Ewf Ew jî mizgîniya cinetê jêr hatibû heta digo yedxulul cennete hebwen yanî wilo bi çala bika têket goştê. Ew jî wek mustelehê îro gotibêjî di nav me de mustelehê esrî em bêjin milyardêr bû Abdurrahman bin Ewf. Yanî roja ku çû wextê ku mir Malê gi pê mam dibê fiqh dibê terîke. Malê gi dû dima piştî mirina wî behra jinkê ji jinê wî temadur digotin ji bo gi derxînin ji ji terîkê. Temadur di ilmê terîka de di mewarîsa de jinik bi û çar jin bin behra wê heştekê. Heştek. Thumnê. Yani thumnul mal heşteka malê. Çar jin bûn yanî behra wê ribe ji timin bû yanî yek ji ser sîh û didwa. Erê. Behra wê jinê derket 100,000 dirhem. Maşallah. Yanî tê bêjê 100,000 dirhem 200 kîlo zîv di wî wextî de. Pê dihat. Û zîv û zêv zêr di wî wextî de nêzîkî hev bû ne wek niha bû. 200 kîlo zîv Behra jinkê ji wa çar jina yanî yek ji sîh û didwa. We bi talî misilmanê me tu car misilmantiyê ba nekirî hema misilman hejar û feqîr bin. Na. Divê daw ba kar bikin, xebatê bikin, qedir imkan wî se'ya xwe bikin gi dolemend bin û dû dê dimîne û îca ê din dimîne wek bê ne bi destê wan. Ema ew karê xwe wî bikin bi vê yekî. Na. Û bi goman dikim jî ew heval û hogirkî sehabîkî pêxember hebû, silavên Xuda lê, dema hat got ez ê malê xwe temamî belav bikim li feqîra, pêxember got na. Got zarokê xwe bi dûv xwe de têr bihêl, çêtir e got wa hejar û xêzan bi dûv xwe dibihêle. Yanî jê tê naskirin Û însan dibê di jiyana xwe de xebatê bike, lebatê bike û wek gotî, wek gotî yanî xwe feqîr û çav li destê xelkê nehêlê û li benda mirovekî nemînê ku bê wişte ev mal ji bo Xwedê gerek însan li ser xwe bisekinî wek ew kesê ku hat pa pêxember silavin Xuda lê wextê destê xwe vedikir pêxember banê kir û got ka were Derdê te çi ye? Got wela nan di mala min de nîne. Got her meyzê bê li mala te çi heye? Got hesîrek heye. Got her bîne û wer. Pêxember bang kir got kî vê vêya ji min bikire. Her yekê wek gotî temenek tê dan. Temena ku li hesabê pêxember hat silavên Xuda lê pê da nêvî wî malî dayê ku her vê bide mala xwe serrast bik wek gotî çi pêwîstiyê te li mal hene xwe kêmî tişkî neyên û bi vêya jî her ji mir qedûm kî bîn. Dema ku anî darek jî pêxember bi destê xwe yê mubarek xiste tê de got ji te here daristanê. Ji xwe re depa bîne kujuleka bide û êzinga werîn çêtir e ku tu destê xwe raberî xelkê bidê te ha bidin te û ha erza te bişkînin. Yanî jê tê naskirin ew gotina ku ola îslamê berê mirov dide feqîrtiyê çewt e. Şaş e. Lê belê Hin dibêjin dîsa jî em ê bêjin hin dibêjin feqîrtî ji têrbûnê xêrtir e roja qiyametê. Yanî feqîrtî roja qiyametê ew kesê feqîr bi qedirtir in ji ê têr û piştgiriya wan jî qiwêtiya pêxember silavin Xuda lê dibêje ew kesê feqîr berî ê têr bi 500 û nîv salê derbasî bihuşta Ridwan dibe. Bi rastî jî Hêza vê qiwêtiyê, rastiya wê û hêza wê hetanî bi kengî ye û wek gotin jî nerîna we di vê peyvê de çi ye mamoste? Hedîsa Pêxember aleyhisselatu selam rast e. Yanî wek nesê te got feqîr berî dolmenda berî dolmenda derbas dibin cenetî. Lê delaleta vê hedîsê, mana vê hedîsê Rmancî ji vê hedîsê ne ev e. Ne gê wek tê bê no feqîrtî tişkî bikin pîroz. Na. Evana dibê ê maldar malî pir e. Wextê gi roja qiyametê tê wê Xwedê Ezze we Cel wek bê hedîsa Pêxember e aleyhisselatu vesselam dibê la tezûlu Qedema ebdin yewmel qiyame heta yusel an erbaa. Çar tişta sual tê kirin ji wan an malîhî min eyne iktesebe we fîma enfeqe. Ew mal ji ku da hev û di ku di bela kir. Suala wî tê kirin. Li vir wê feqîr berî dolemenda belkî derbas bin cenetê negê ewlatir in ji wa. Lê berî wan ji ber ê feqîr tiştî wî tune tu pirs jê nayê gelkî kirin wê bê hewayî û ez çûm derbas bûm nema. Ê dolemend wê bê ka te ev mal ji ku anî û te ev ji ku anî û te ev ji ku anî û te li ku bela kir te çi kir jî. Di vê nerînê de di vê wek bê hedîsa me de di siyaqê de çîrokek wilo biçûçik heye dibêje şêxekê Ev gotin wilo gotiyî, gotiyê feqîr berî dolemenda dirin cinetî. Elmuhim rabûyî xuyayî kiriyî bi wektê bê bi mîsalî. Salikê wî hene, tulabê wî hene, şargetî şagirtiyê wî hene. Dibê yek dînarek dayî, yek 5 dînar dayî, yek 10 dînar dayî dî sê çar şagirt. Anînê erdikî kevirî yê Germê berrokê yê nigê wa tazî kirî gotî de ka wer ê deh dînara wer vê dekê. Ka te çi kir ji deh dînarê xwe? Dibê min niza çi kirî min ser nigê wî na xwas li ser germê yê heya gi tikê wek bê êşê bi zorê dibê zehmetê dimîne heya gi heya gi gotinê yanî xuyayî dikî bê ew deh dînarê xwe çi kir jî. Ê pênca zehmetirê lê kêmî ew ê dehayî Ê gi dînarek dayê dibê wela min lo kir û min evana jî kir mîsalek kir mînakek ji bo derbaskirina feqîra û dolemenda dolemenda diherin bihiştî. Belê rast e. Ji xwe peyvek jî heye di ew jî girêdayî vê pirsa me ye. Seyîd em dibêjin ê feqîr bê hesab diçe bihuşta Ridwan. Na. Lê lêpirsînek dikeve wê navê de mamoste. Her kesê ku feqîr be Yanî em ê bêjin meselen ez dibêjim wilo ne gotinek heye dibê ew feqîrê xuda aram xuda sebir xêrtir e ji wî maldarê ku hemd û şukra Xwedê dike. Ev çi rastiya vê? Yanî xwe ulemayê me gelek ketinê vê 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 gotinê û vê çîroka handê nû kî baştir e li cem Xwedê Ezze we Cel feqîr ya dolemend? Hinka gotî feqîrê sabir, hinka gotî xeniyê şa dolemendê şakir. Evana wekinhana te got ma her feqîr we here cenetê na. Yanî belkî tiştê gelkî zor û zehmetî li ser feqîr bê ge ew zilamkî. Em bê wek ereb bêjin muteeffifî saxit bê. Wek bê nerazî bê bi halê xwe. Evana gelkî tişkî dijwar ê bi ji feqîr re. Wextê gi ne şakir bê welew sabir ne sabir bê gelkî êş û zor e. Û dolemend jî gê îro roj bê wî malî yanî nediriya wî di bela bike û û xerc bike ew jî gelkî zor û zehmet e. Ema wê kîj kê çêtir be di di nerîna kwîr de dibêjin Inne ekremakum indallah etqakum. Kî baştir bê ew çêtir e. Qapan meyar ne dolmendî û hejarî. Meyar teqwayî. Hene feqîr ne teqî û hene xenî teqî. Ew eksî hev we bi talî tiştê gê meyar be, qapan be ji vê gotinê re İnne ekramakum indallahi etqakum. Etqakum. Û neam billah yanî ayîndarî dibe sedema ku roja qiyametê dema ku mirov temam dikevin nav lepê Xuda de, dema ku Xwedê Teala hesab bi mirova re didê danîn wek ku ana teqwêtiya pêxember silavên Xuda lê anî ziman, dibêje roja qiyametê mirov gavekî rana de hetanî çar pirsene jê nebin yek jê te jiyana xwe di çi de borand, xortaniya xwe de Te çi de borand, te malê xwe bi çi awayî da hev û te bi çi awî belav kir û heta zanebûna xwe jî, ilmê xwe jî te çi de serf kir. Îce we gotanî ziman herî jî yanî hesabdayîna sereke got em bê wela filankes û ji filankes û çêtir e, hinganê di qapana xwedayî de wê bê xuyakirin ew mirovê ku ayîndar be, têr be an feqîr be, Ewa ya wê li cem Xwedê Inne ekramakum indallahi etqakum ewa ew bê ê ku bi xêrtir ji ê dîtirê li cem Xuda, ayîndarî, teqwe, dibê sedema ku mirov ji ê din çêtir bê, kî bêhtir ayîndar be, teqwa wî xurtir be, ew li cem Xwedê bi xêrtir e. Lê wilo te wilo gotî hingî te xeleka me xweş kir, te hêj got gelek pirs bên ser zimanê me. Hin dibêjin dibê dinya. Ya em dixwazin em nas bikin çi wataya mana vê gotinê ye. Dibêjin dunya bihuşta mêrkê gawir e an kesê gawir e û ji ê mirovê bahwermend re zindan e. Yanî dinya bihuşt e ji ê gawir e û dinya zindan e ji wî kesê bahwermend re. Ka ev tê çi wateyê mamoste? Tu karî bêj mer şîrove bike? Ev gotina han hedîsa pêxember e aleyhissalatu vesselam. Hedîsa rast e. Dibêje el dunya cennetul kafir ve sicnul mu'min. Yani wek te got bihuşta ê gawir e û zindana ê mu'min e. Ê bawermend. Di vêna de belkî ez ê gotinkê wilo bi erebî jî bêjim dû de em ê şîrove bikin. Meyar got vê gotinê re mêzên qapana vê gotinê giş li ser tişkî disekine if'al wela tef'al. Bik û nek. Zilamê evê gawir ê xwedênenas tiştik li ba wî tune bik û nek. Her tişt dike. Bê sînor e. Bê sînor e. Nabê wela sibehê rab filan tiştî bik, nabê rîbayê nexwe, nabê reşwê nexwe, nabê hemû tişt rê jêr vekirî di baweriya wî de. Di ew tiştê gi pê baweriya xwe dike hemû tiştî dike. Ne ku bik li ba tune. Zilamê bawermend ê mumin ê evna newlo yê dibê bik û nek. Evana di vir de wek Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê el cennetu mehfufetun bil mekarih. Yani cennet heyatê bigê dibê tu tiştina bikî kêfa te jêr nayê tu bike. Heyatê bigê wê cennetê. Mero giran. Tiştî bi nefsê giran. Kêfa te jêr nayê. Feradan mê bê îro tê rabe li mêja sibehê. Xew xweş e tê ji xewê rabe. Ava cemidî belkî ava germ tune bib ava wek nihana rojê me yî çelê çû ava germ tune bi ava cemidî tê destmêj bigire. Tê rojî bigire tî û birçîbûnê. Tê zikatê bidê malê te yî, tu malê xwe ji bêrîka xwe derdixê didê feqîra. Evana giş belkî hinkî bi zorî hebe ji ê bahwermend re û tiştên din jî hene, şehewat hene, feradan ixtîlat e, feradan heşê wecê we tiştê nebaş in, kêfa nefsa beşeriyetê jêr tê. Ji malê heram re tê, ji reşwê re tê, ji gelek tişta re. Fitra beşerî wilo yê wextê gê gê hudûda sînora ji xwe re daneyne însanê mu'min wê gelek tişta bike. Ha li vê dekê dibê bik û nek ew bik û nek bû zindanî ji zilamê behwermend re. Û ew ê din nah sînor jêr tune çi bike çi neke we cehennem wek bê mehfûfetun wek bê bi şehewat. Ew tiştê bike wê herê pê wê herê Bibe sedema ku derbasî agirê cehenemê bibe. Te di peyva xwe de bi rastî jî te anî mêja fecrê. Erê. Li ser dilê ew însanê bahwermend yanî sivik e. Belkî wek ku dema ku fecrê radibe ew ew mêjaya li ber dilê wî şêrîn e ji hemû dema bêhtir jî ji ber dema wek ku te anî ziman dema ku wek gotî Dibê erqud emameke leylun tewîl em gelkî fire nakin vê çikê yani xewa xewa wek gotî razê şeveke şevê dirêj e. Lê belê subhanallah ji navê Xwedê re di wir de jî belavkirina erzaqa ye. Wek got Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje dibêje melaîketê Xwedê ê tewzîya erzaqa di wê di wê mêja fecê tên Li îbadê Xwedê digerin, ê her yekê li gor û gotî çika wî, rizqê wî jê re dişênin. Yanî me dixwest em bêjin jî mêja fecrê jî dibe sedema ku mirov rizqê wî li cem xwe de fire bibe. Ez ê gotinkê jî bêjim tu ji min re karim. Malimkî Emerîkî heye jê re bê Jeffrey Lang. Kitêbek wî heye Întîbaat Emerîkî Eteneqel Îslam. Yani dibê ew Tiştê gil pêr şê bûyî wextê gê musulman bûyî. Ji ber vê min vê te qala te behsa razanî û sibehê kir digo ez neh musulman bûbû zor bû zehmet bû pê digo me ev wek te dî ana cihazê me yî em munebih datînin ca berê saet bûn digo ez yekî datînim ber serê xwe û ez yekî datînim karîdorê û zekî datînin ber destavê destavê destmêjî. Digo ev lê dixê ez radibim hawê çavê me gidî seher xewê go ev lê dixê go zê bêm a karîdorê. Go gewana ez ê heya vê vemrînim go ev jî lê dixê. Me anî nû carna xasan insanê gi musulman Guha asisiya dibe herî zga mo destmêja xwe bigirim. Yani belkî akîd Wextê rizqa yî, wextê tewzî'ê yî, lê carna bi mero xasen yekî dûr bimîne taliya şevê û zora nezî, ne xewa sibehê piştî zora mero dibe, illa gi ê xwedî behweriya xurt be. Rast e. Û carna jê jî teyî te ana gelek li me guhdar dikin û dibêjin jî em spasiya Xweda dikin elhemdulillah ku em radibin mêja fecrê lê bera mirov jî hayê ji xwe hebê nebê nefes ji insan re û bibe sedema ku mirov xwe li ser cîranê xwe bibînê an li ser civaka xwe bibînê me peyva kulo bihîst ji hinin ulemayê me yî wek gotî Xweda qedir dibê ji murîdkî xwe pirsiyê gotiye Rewşa gundê we bi çawa ye di milê îbadata de li mêj, rojî bi vî awayî? Gotiye rewşa gund daye xuyanî, gotiye ma ji mêja fecrê çilo ye. Got viya gotiye ya şêxê me bi Rebbê Îzzetê mêja fecrê ji çira min pê ve vêketî tenê. Ê viya di deriyê nefsê de got. Gojêr got gorazana wan ji çira te bi xêrtir e. Yanî bera mirov mirov spasiya Xwedê bike ku Xwedê Teala ji mirov hez kiriye û me ja fecrê me şiyar kiriye. Xwedê Teala em îxtiyar kirine, em neqandine ku dihêlê ku mêja fecrê bi me sivik bibe, gerek bibe sedema ku îca em bêhtir Bejna xwe ji Xwedê Teala re bitewînin û em bejna xwe ji Xwedê Teala bitewînin û em nefsa xwe bişkînin ku Xwedê Teala ev kerem bi mer kiriye. Ez ê tiştekî dijî da ez Kerem bikse mamoste. Yani tiştî carna wilo digên hev. Dibê hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam ekîd te guhdarî kiriyê dibêjê Suila Resulillah aleyhissalatu vesselam. Hat suala wî kirine got ya Resulallah imraetun tequmu leyl ve tasumu nehar. Pîrekekê bi roj rojî girtê û bi şev yanî Tehecudê şevê dike. İlla enha tu'zî cîraneha bilîsyanîha dibê bi zimanê xwe te'dê li cîranê xwe û dora xwe dike. Dibê heye finnar. Evana ji bo tekîne gotina te. Yanî dema ku mirov mirovekî oldar be gerek hilma xwedayî ji mirov bê ji wek gotî dema ku mirov di danûsandina xwe de di peyvê xwe de di sebra xwe de ne û meselen nimêj an rojî an tiştin din ji îbadeta Mirov xwe bi wa bibîne, gerek weke dema ku mirov va kara dike, mirov neqeba xewf û recayê de bê ka Xwedê Teala ji mirov qebûl dike an qebûl nake. Wek dema ku diya me Aîşa radiyallahu anha ji lêpirsîn kir ji pêxember ew ayeta ew ayeta dibêje welezîne yu'tûne ma atew qulûbuhum wecîle ez dibêjim ayet wilo ye. Got, Ma ya Resûlê Xuda evaya ên evnakê ê go diziyê dikên an gunehkar in an zinêkar in? Got, Na ya keça Sidî. Evaya ê mêşkerên, rojîkerên îbadeta Xwedê digirin û ditirsin go Xwedê Teala ji wan qebûl neke û ji xwe berê jî Xwedê Teala Qur'ana pîroz gotiye, gotiye, Weqedîmna Îla weqedîmna îla ma amilû min amelin fecealnahû hebaen mensûra. Yanî mirov daîmen di xewf û recayê de bê, hege sedeqe bê, hege nimêj be, hege rojî be, hege zekat be, hege hec be, mirov têkeve neqeba xewf û recayê de û Xwedê Teala ji min qebûl kiriye an ji min qebûl nekiriye. Erê belê em ê vegerin mijara xwe maldarî ji sedema dilxweşiyê ye di dinyayê de. Yanî em bêjin mal yan têrbûn, mal û têrbûn ji esbabê seadetê ne. Mero kare bêje ji esbabê seadetê ji sedema seadetê yê lê ne her tim, ne her tim. Yani îro roj zilamê maldar bê gê destê xwe ji feqîra re vegire û bide feqîra û bide xweşiya û behwer bik belkî me gelka wilo kiriyê me dayê bê çi qeysdan xweş ê. Rast e. Çi qeysdan xweş ê gite di însankî tu dilî xweş dike wek ereb dibê cebril xewatir gelkî xweş ê dan. Evana dibiş sedemekî ji sedemê seadetê ji ji însanê dolemend re. Bes ne her tim yan îro roj Xwedê Ezze we Cel wextê gê însan gi dolemend dûrî Xweda bên, dûrî vêdanê bên, dûrî feqîr û belengaza bên wijdana xwe re û wek dibê miriyê malê xwe bên, ebdê malê xwe bin, ewana na wella nabe jê sedemê seadetê ji wî dolemendiyê re na. Yanî Xwedê Ezze we Cel kitaba xwe pîroz dibêje, Wemen a'rada an zikrî fe inne lehu meîşeten danka. Yanî ê gê îro dûrî zikrê Xwedê û îbadeta Xwedê û nêzîkbûna Xwedê dikeve, jiyanekî zorî zehmet dibuhere. Tev gi belkî melayînê wî milyarê wî hebin. Na, ne her tim ji sedemê seadetê ye û feqîrtî jî ne her tim ji sedemê êşê û zorê ye û kabetî ne. Yanî peyva seadetê em kurmancî dibêjin dilxweşî. Dilxweşî. Û peyva fereh. Em dibê kêfxweş. Kêfxweş. Subhanallah tê min erê li va her du peyva. Wek gotî sedema yên piştî va her du peyva. Dema ku mirovek feqîr be û destê wî teng be û wek gotî çavê xwe digerîne li dostekî xwe guherê li deriyê wî bixe ew dostê wî yan ew mirovaya pê re alîkar bibe wê ji wê tengayê derxe. Yanî min bêje meselen berî wî ketiye deverekê de wê zarokê xwe bibe ser textora yan wê gejnek bi ser de hatiye wê Pêwîstiyê xwe yê malê an çekê zaroka bikire an em ê bêjin meselen pirin jêr lazim in û pê re peyda nabe feqîr. Rebeno ne got betal û etal e. Ji xwe re dixebite. Wê herê li deriyê mirovekî xe. So bê cem mamoste Hesên Mawes wê li deriyê wî bide bê mamoste wellahî em ê bêjin milyonek ji min lazim e yan 100 dolar li gor zimanê îro 100 dolar ji min lazim e te ez biqedanda ma baş bû. Dema got bidê de dibê ehla wesahlen wişte kengî bi te çêbû tê li min vegerîne. Têmner ew ê ha kêfxweş dibe. Ne dilxweş dibe ha. Kêfxweş dibe gote pirsgirêka wî çareser kir. Kêfxweş dibe belkî ji kêfa re baskî wî çêdibin. Û wê bê cem zarokê xwe wilo bi dilkî xweş wê bêje va gotî min pirsgirêk çareser kir yanî xema tişkî nexwin va pere ketin destê min de ez ê pûyîsiyê we yan ew pirsgirêk ez ê çareser bikim. Lê belê ew ê goda dema go haceta an pêwîstiya wî mirovî diqedîne û wa pera bi gotiye bi dilfirayî û bi çavfirayî didê de dibe ehla wesahlen weşte kerem bik her kengî bi ter çêbû tê bidê me. Û wextê ku yan jî bê weşte evaya ji bo Xwedê. Dema ku evaya diçe û wilo bi kêf ji cem viya derdikeve evaya bi seadetê dihise ê godan. Subhanallah ji navê Xwedê re mamoste li gor lêkolîna me tu nerê ê ku distîne yanî wek ku dibêjî digihêjê miradekî digihêjê meqsedekî kêf xweş dibe. Lê ê ku dide û piştgiriya wî kesî dike ku bigihêjê meqsed ew dilxweş dibe. Ew seadete dan û wek gotî standin kêfxweşî ye rast e. Lê belê pirsek me jî heye tê tişek bigota mamoste. Min gotiba bes ino Xwedê Azze we Cel di Qur'ana xwe pîroz dibêje dibê men amila salihan min zekerin ve unsa ve huve mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Maşaallah. Evana wehdekê ji Xwedayê me ji wî feqîrî re ji ey insan re ji ey mirov re ino men amila salihan min zekerin ve unsa yani pîre. Jin be zilam be zekerin ew unsa ve huve mu'min Felenuhyiyennehu heyaten tayyibe em ê jiyankî xweşî bidênê di wê îmana wî de ya ku. Yanî wek salfa ku ana carna jê em li ser şirovekirina vê ayetê jî dema ku tu karekî dike û baweriya te tê ku ev karaya te ji bo Xwedê kiriye û tu di wê baweriyê de ino Xwedê Teala ev karaya ji te re nivîsand û wê xelefê bi 10 taq an bi 700 taq îla maşaallah wê li te vegerîne. Wek gotegotî ayeta pîroz te anî ziman, em ê jiyanek xweş, rehet, azad bikin behra wî. Lê pirsek me ji din heye, belkî mirov lê dilaheyî bimîne. Xêra kesê feqîr li ser kesê têr, fedl fuqerayê ala el-exniya çi ye? Xwedê pirskî xerîb e vana. Erê bes mero karî bêjê yanî belkî ana guhdar û temaşe ê li me guhdar dikin. Belkî bibînin evana wilo pirskî xerîb e. Lê heye. Îro roj mana ê hejar li ciyanî Ji zilamê dolemend re fedlik wî li ser heyî bi çê. Wextê ki ew ê dolemend alîkarîkî pêr dike, malkî didê dê. Ew malê han kesik jêr tune bike wek em bi ereb dibê şerîkat tehwîl el emwal. Kesik jêr tune ku wî malî bike bîne bide pêşiya wî bişîne pêşiya wî li axiretê bike resîdê hesenata jêr. Illa ew zilamê feqîrî hejar. Ew hejarî ew ê ge radije mal ji destê ew ê dolemend wek wê ew şerîkatê tehwîl el emwal wek ê ge pera dihewlînin jê re wan pera wî malî dike resîdik li axiretî. Maşallah. Evana fedlikî gelkî mezin e. Ma di ehdê Umer bin Ebdulezîz radiyallahu anh xelk dolemend digeriyan digo kanî mê feqîrkî bibînin ge malnî bidinê feqîr tune bûn. Hejar tune bû. Tadel wa kir. Tadel wa kir. Fe ev jî tiştekî fedlekî û xêrek û nimetekî ji zilamê dolemend re gi feqîrek hebe te mal bidî wî malî ji te re bike hesenat û bide pêşiya te li roja qiyametî. Teyîd jî weke carna jê ez dibêm belkî Ebû Derda bû yan Hesen el Besrî bû dema ku mirovek dihat li derî wî da Digo wey gelkî bi xêr bo wî kesê ku hatiye min ji guneha bişonê. Wey gelkî bi xêr. Û dibêjin jî diya me Aîşa. Razîbûna Xwedê lê bê. Dema ku tiştek belav kir û bijê bêhna bêhna xweşiyê gunav lê da hilma xwe jî da digot çi digot bera ew tiştê min bi hilma xwe jî bê. Aha dî tirê jî subhanallah tê wek ana te anî zaman ziman mamostê giranbuha û hêja dema ku ku ew insanê nemerd. Erê. Yan belkî merd bê jî û belkî ehlê Xwedê bê jî. Lê em ê bêjin elhasil dema ew insanê maldar got çê dilovaniya Xwedê gava yekemîn xêra danê dibîne, xêra sedeqê dibîne. Wextê got nerê bê xêra sedeqê çiqa mezin e bi ser Xwedê ve dizare. Di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Rabbî Lewla axertenî îla ecelên qerîb fe eseddeqe we ekum mine salihîn. Ya Rabbî hema derfet kê bide min hinkî min dereng bike ew malê cem min ez bikim sedeqe da ku ez têkevim rêza qenca de. Te fêm kir çawa got ana anî dema ku yekî feqîr tune be wê kî me ji gunehê me bişone wê kî bibe wek gotî ew ke wê kî bibe sedema Got ev malê me, got em ê sibe, em îro şev û roja dikin ye ku em malê dinyayê didin he û em qesra ava dikin û em tirimbêla jî bi rêz dikin we gotî em mal ji xwe disefitînin taliya ma talî tenerî melekê mewtê bi qemçika me girt û ew qa mal bi dû me dişt. Îca we got destpêkê te jî danî ziman. Îca dema ku îca terê roja qiyametê jî Xwedê Teala wê lêpirsîn bike. Ew malê ku te aniye te ji kur aniye û te bi çi awayî belav kiriye. Xwedê giran wî dibêjin dibê ew însanê maldar hinganê dixwazî ku feqîr ba tiştekî wî neba. Hingî ku pirs tên kirin jî. Erê û wela wilo me ji devê kesin qencî bihîstiye dibê dema ku ew însanê maldar diçe dilovaniya Xwedê Dibê hingî lêpirsîn jê dikin ka ev malê xwe te bi çi awayî daye hevdu û te bi çi awayî belav kiriye, gelo te bi helalî aniye an te bi heramî aniye. Dibê hege bi heramî anîbê û bi heramî belav kiribe Xwedê Teala tiştekî jê qebûl nake. Cihê wî agirê canemê ye. Dibê bi heramî aniye û bi helalî jî belav kiriye Xwedê giravî dibê dîsa jê qebûl nake. Dibê îca bi helalî aniye û bi helalî belav kiriye. Dibe ka jê lêpirsîn bikin rojeke ji roja ev malaya jêr nebûye nefis. Ew ev gelkî zor e. Heke jêr bûbê nefis dîsa jî xwe tala jê qebûl nake. Îca em ê vegerin dîsa mijara xwe. Gelo têrbûn û feqîrtî bela in ji mirova re û wek gote destpêkê jî anî ziman me didît pêxember silavin Xuda lê an me bihîst pêxember silavin Xuda lê destê xwe raberî Xuda vedikir wek gotî xwe ji feqîrtiyê jî û xwe ji têrbûnê jî diparast. Dikarê ji me re vêya şîrove bike mamoste? Dê mamosta her du em wek bê bi zimanê erebî em bê bê her du ibtîla e. Yanî dolemendî jî ibtîla e, ew îxtîbar e, ew em bê kurdî belkî kar dîtin bê wilo bê manî. Ezmûneyê Yanî her du dolemend jî dolemendî jî û hejarî her du kar dîtiniya wê ne yanî xuyayî dike îxtîbara wê ibtîla e ji însan re. Dolemendî bi pirbûna ni'metê xuyayî dike. Nefsa wî her du îxtîbar in, îbtîla in, yek bi pirbûna ni'metê û yek bi kêmbûna ni'metê. Ev her du îbtîla in. Îxtîbar e, fehs e, wê tê wê tê derkeve, binecihe ya na ev di vê îxtîbarê de, di vê kardîtinê de her du îbtîla in. Hene wek nihana me got belkî zilamê feqîr gê gazinî bê, bi êş bê, bi nerazîbûnê bê. Bê sebr û hedan bê. Ew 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 nebû. Ew di di wê îxtîbarê de neneçelî. Beynama însanê dolemend gi ew malê pir, ew jî gi texî bû, û gibû zalim û gibû tadekar û bû bi wî malî berê wî da nexweşiyê û nebaşiyê û zulmê û zorê, ew jî di wê îxtîbarê de seqitî. Rast. Her du her du îxtîbar in, îbtîla in, ew bi kurdî dibê wilo kardîtin yanî bibînin bê ka çi dikin. Dewlemend çi dike û feqîr çi dike. Her du. Weko me fêm kir mamoste yanî ew însanê ku feqîr be. Û sebra wî li feqîrtiya wî hebe. Bê evaya qismeta me ji dana Xwedê re, lê ne ku evaya jî rûniştiye û çav li dest e. Ji xwe re dixebitê, xebatek wî heye, karekî dike, bi awakî ji xwe û ji mala xwe re lebatê dike. Û wek gotî wek gotî wek yanî ti carî xwe aciz nekiriye. Û hêrs nehatiye de çima ez feqîr im û çima Xwedê Teala ez feqîr dame û çima mal dayê filan kes û çima nedayê min. Yanî neketiye va awa de gotiye vaye ez dixebitim û qey şensê min e ku ez mirovekî feqîr bim. Ez dixebitim ne ku ez naxebitim lê ev asta ku ez tê de jiyan bikim sebra wî heye û qîmeta xwe jî bi dana xwe da tîne. Û ê têr jî dema ku Xwedê Teala ew mal dayê û ew mal wek ku vî qasî min peyvin deriya Xwedê de belav dike. Û di riya Xwedê de, yanî wek gotî li gor razîbûna Xwedê belav dike û li gor razîbûna Xwedê jî didê hevdû û rojekê ji rojan nebûye nefs wek gotî xwe li ser civaka xwe an li ser îbadê Xweda nedîtiye. Ev jî wek gote gotî hege însanê ku bi feqîrtiya xwe razî be an bi têrbûna xwe razî be û texî nebe û bi ser xwe neçe û wek gotî çekê xwe neqetîne na wela eva ya bi ser ket. Lê belê hege newlo bê na wele têk veçû. Lê belê mamoste xeleka me jî bi dawî bû û te xeleka me zengîn kir bi va gotinê xwe yî xweş. Her wiha bi ayet û bi qiwêtiyê pêxember û bi gotinên me yî qencên me yî di ola îslamê de em gelekî spasiya te dikin û dîsa jî em dibêjin te bi xêr û silamet û ser sera û ser çava Ti li me bû mêvan, mêvanê bernama Ol û Jiyan. Gotina te dawî mamoste. Saet xweş, saet xweş. Spasiya te gelekî dikim, spasiya qenatê gelekî dikim. Xwedê gotin kî belkî biçûk bê zilam yan insanê dolemend û insanê feqîr. Xwedê Azze we Cel ji hikmet kê re tiştik heyî dayî belkî em hemû ji wê wê hikmetê wek dibêjin wê ilê wê gayê em nizan bê çima filan feqîr e hejar e ya filan dolemend e. Di vir de Xwedê Azze we Cel belkî ayetek dibê Allahümme salli ala seyyidina Ehum yeqsimune rahmete rabbik nahnu qasemna beynehum maişetehum fil hayat fil dunya fil hayat dunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية. Ev piçik hikmet jê xuya kir. Lakin wek te got divê her yek mero razî be bê waqeê xwe, bêgi mero rûnê, bêgi mero istislam bike wek dibêjin ji feqîrtiyê re na. Tu yê karê xwe bike û dû de ê didmînî li ser Rebî Îzzetî. Ev gotina ez karim vê bêjim. Daîma merov hemda Xwedê bike di halê ku mirov tê de û mirov razîbûna xwe jî bi qismeta Xwedayî bîne. Lora feqîrtî jî dom nake û maldarî jî tom nake. Lora dinya jî emir roj ji martiye em ê temam serê xwe deynin û biçin dilovaniya Xweda. Wek gotî dema ku barê mirov sivik be wek destpêka xelekê tayî ziman xêrtir e ku barê mirov giran be. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe hetanî bi xelekeke din hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum û rehmetullahî teala we berekatuhu.